Hilbijartinên kargeriya yana Duhok beşdariya 221 endamên desteka yanê birêve çûn. Piştî hevrêkiyeke xurt navbera her 16 berbijêran de, derencam heşt berbijêrên genc baweriya endama bi dest veyîne û hatine hilbijartin. Ku dê stafê kargeriya yanê bo çar salên dihatî pêkînin. Desteka giştiya kargeriya yana Duhokê 238 kes bûn. 221 pişikdarî kiribûn, 221 bûn. Elhamdulillah derketin, heşt derketin. Lazim e nîzamê sîstemê derketina kandîda 50 zayî têk bîtin yanî 112 11 denkînan ew derdikevîtin. Bindatir ew nedikevin. Heşt derketin ji mecmuayê 16. Molet me ya dayê 10 roja. Ew dê mabeyna xwe de rîn nexwarê, dê serok dê derêxin û cêgirî û emîndarê darayî û her wisa sekretêrî. Ev êdî demîn ne endam. Ji layê xwe ve endamên taze hatine hilbijartin poreyeka mezin vedibêjin, dê hewlên mezin ji bo çareserkirina kêşe û giriftên yana Duhok deyn û berê binaxekê pêz bo yanê danîn. Pîrozbahiyê li hevalat xwe dikem. Bêjim ev kesên derneçûyî jî daxwaza bextekê baştir, hewa xizmeteka baş kir, barudoxekê gelekî xirab di hewa xizmeta yana Duhok kir. Spas bo hewe. Çar sal in bê da bi rastî armanca me here serekî xizmetkirina yana Duhokê bi şêwekê baştir. Çend rojê dibê de kongrekî rojnamevanî dideyne diyarkirin proje û planê xwe di van çar salan de bûyariyên ku bûyariyên tak û bûyariyên kom înşallah bişên berev baştir bibeyn. Destpêkê spas bo yekê ke wan denger wan dengderên baweriya bawerî dayî me. Înşallah em bişên cihê baweriya wan a bîn. Plana me de înşallah em bişên boniyek tehtiyeka baş bo yana Duhok peyda kîn. Ev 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 dengê me bi dest xwe ve înan ji valayekê nehatine. Ji rabirdûyê me ye. Mumkin e ji hindek tiştê dî bi lawaziya berî nûke ye. Ji kêmasî berî nûke ye. Înşallah em bişên xizmeteka baş bo yana Duhok bikîn. Yana Duhok li sala 1970 hatiye damezrandin. El salên berê qeyrana 2014 yana Duhok tîmên baş serastê tapapê û basketbolê û çend yariyekên dîtir hebûn û çendîn nasnav jî bi dest veynayne. Niha jî ku kargeriya yanê bo çar salên dihatî hate nîkirin, çavê cemawerî li nasnavên zêdetir e. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.